Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed wî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û destûra ku Allah Teala ji me re şandiye em gihane sûretê Kewser. Sûretê Kewser sê ayet in. Kewser gelek manê wê hene. Kewser çemekî di cennetê de ye. Yan jî navê hewzê Pêxember aleyhissalatu vesselam ku Allah Teala wê daye pêxember wê bidiyê de ummeta wî wê neserê wê li wê dirê ji ava hewzê Kewserê wê bidê wan. Yan jî Kewser manê yanî xêra zehf gelek weke pêxembertiyê, Quran, şefaet wekî dinê. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Mesela Rehman yanî li vê dinyayê rehmê dike li hemû kesî. Rehîm îdî roja qiyametê rehmê li bawermendan misilmana tenê dike. Rehmê li kafira nake. Allah Teala roja qiyametê rehma xwe li kafira nake. Wa nake cenetê de. Cihê kafira ceheneme ye. Qencî, ni'met li kafira nake roja qiyametê. Lê li vê dinyayê Allah Teala ni'meta li hemû kesî dike. Qenciyê wî, ni'metê wî li kafira jî hene. Li kafira jî dike, li misilmana jî dike. Inna a'taynakel kewser. Inna muheqeq me ya Muhammed a'taynake me daye te, me çi daye te ya Muhammed? El kewsera. Me Kewser daye te. Yanî çemekî di cennetê de ya navê wî Kewser e me daye te. Hewzeka, hewzê Kewserê me daye te got ummeta te yê wene serê û tê ava hewzê Kewserê tê bidê wa. Ava hewzê Kewserê dibê ji berfê spîtir û ji hingiv şîrîntir e. Ê got carekê qedehekê jê vexwê nema tî dibê. Tîbûn û dilê peyda nabe. Ava ku îdî dibe xwe ji lezzetê dibe xwe, ne ku yanî tî bê û dibe xwe. Me Kewser daye te ya Muhammed. Yanî xêra zehf me daye te. Got çi ya? Pêxembertî me daye te, Quran me daye te, heqê şefaeta mezin me daye te, tê ewil şefaetê bikê roja qiyametê. Ê naxwe wekî ku me xêra zehf me daye te, me pêxembertî da te, me Quran da te, me ew hewzê Kewserê me da te, ew çemê di cennetê de me da te. Ê naxwe tu jî fesellî lî rabbîke ji Rabbê xwe re limêj bike û wenher û qurbana bigurêne, qurbana serjê bike. Limêj bike. Yanî limêjê ferz bin, limêja eydê bê. Eyda qurbanê û êdî qurbana jî bigurêne di eydê de. Eyda haciya yanî di eyda qurbanê de qurbana bigurêne. Bila van kafira bila biqeherin, bila bibeecin. Kafir bi her hawayî zimandirêjaya Îslamê dikin. Neyartiyê bi Îslamê re dikin. Wê kîn û buxda dilê xwe de her eyda haciya, her eyda qurbanê de wê kîn û buxda xwe ya ji Îslamê re derdixine derva. Ya ew dibê ev çi eyda ku tê de heywana digurênin, heywana digurênin ma bi ne wehşet a. Eyda ku tê de gurandin hebê dibê ez wê eydê qebûl nakim. Ê rast a, tu ne misliman î kî ji xwe kafir eydê mislimana qebûl nakin. Ew ne ji kulê heywana ketine. Ne got ser heywana dilê wa têşê, viradikin. Ew neyartiya wa û kîn û buxda wa ye bi Îslamê re ye, îdî heywana dikine hincet. Heger ew heywan ne li ser navê Allah Teala, ne ji bo Îslamê, ne ji bo Allah Teala hatibane gurandin, ti îhtîraza wa tune bû. Qeya van însanê ku wilo dibêjin, goşt naxwin, ew ji hemû kesî bêhtir goşt dixwin. Va sanatçiya, va şerqîciya, va sînemaciya, va futbolciya, va siyasetmedara û va qezeteciya û vanê meşhûr û filan her sal Eyda Qurbanê de wê derkevine ser va televîzyona. û nizam çi filan bêvan wê zimandirêjayiya Îslamê kin. Ya hûn ji hemû kesî bêhtir hûn goşt dixwin. Ev goştê ku hûn dixwin hûn ji ku dê tênin? Weke kelema, weke marola, weke patat û gêzera hûn ji nav erda tênin. Ew di binê axê de çêdibe weke patata. Ê bi serê dana ve çêdibe ew goşt. Hûn ji hemû kesî bêtir hûn goşt dixwin. Ew otêlê wê li va bajarê ber behrê di wa otêla de hûn her tim diçine gezmaxê û wa cihê fehşatî û çepelî û terbiyesizî û deyûzî bênamûsiyê li wa dira Di luquntê we de wan bûfayê vekirî de goşt nîne, ew goşt ji ku dê tê? Weke patata ji binê axê çêdibe, ji binê erdê hûn derdixin. Derdê we ne ji heywan e û ne ji ber heywana dikevin. Derdê we neyartiya Îslamê ye. Vaye di sersala fileha de, serê salê de fileh eloka digurênin. Bi milyona elok. Û misilmanê me jî çava dikin em jî di wê rojê de kerrafiyê dixwin eloka tênin dixwin. Her roj xwe re eloka bixwe, bêne, bigurêne. Dixwazê tu her taştê û her firavîn, her şîv elokê dêne ber xwe. Nimetê Allah Teala'yê helal kiriye. Çima yanî tênê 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 di wê sersalê de ku adetê filaha ye, yehûdiya ye, xiristiyana ye, tu çima tênê Tu di wê rojê de çê dikî. Kes seg ji wê re nabêje. Nabê wela vê sersalê de çima hûn weqa eloka digurênin. Lê got sira hate eyda qurbanê çend hev feqîr bi xêra wê eyda qurbanê salê du kêlo goşt dikeve mala wa de. Çavê we we berdayê hawî du kêlo goştê got tê mala wa feqîr a. Êwa hûn her wext hûn di wa liquntê xwe de di wa otêlê xwe de hûn goşt dixwin. Her xwarina we bê goşt tune ye, hûn behsa vê nakin, hûn behsa vê dikin. Li Efrîqa, nazê dibê li Efrîqa, li dewleteke ji bayê ha Îspanyayê ku dirê ya, her sal ew festîvalek heye ya ga, dibê boxa festîvalî. Boxa. Êdî wan gaya tênin êdî hal û bistine hesinîne wa hesina di pişta wa re dikin û eziyetê didine wa êdî xwînê de dimênin. Pişta wa birîndar dikin. Û milet li wê de hemû kom bûya û ew ga wê eziyet û wê îşkencê didine wan heywana. Ser keyf û şahiya xwe wa heywana birîndar dikin û di xwînê de dihêlin, kes behsa vê nake. Ya wa keyf û şahiya. Ev ya heywana ku Allah Teala daya, li ser navê Allah Teala wî îzn û destûr daye em digurênin, em jî jê dixwin û der û cîran û feqîr jî îstîfadê jê dibînin. Ew eziyeta ku hûn dine wa heywana çima hûn behsa vê nakin? Nizam li dewleteke dî festîvalek heye qaza wilo bi serserkî bi sax qaza ordeka daliqênin bi lingê wa va girê didin û bi serserkî daliqênin bi dereke bilind va û baz didin li ser hespê xwe siwarbûyîne û baz didin û bi saxîtî destê xwe tavêjine stwê wê ordekê wê qazê û wilo jê dikin. Ka kî wê jê kê? Ji bo ew keyf û şahiya wa ye ha. Bi wê îşkencê keyf û şahiyê dikin. Ava neyarê di nav me de neyarê îslamê weke va sanatçî û şerqîcî, futbolcî û sînemacî û qezetecî û nizamçî û siyasetmedara zima kes behsa va nake. Êdî ya Muhammed ji qehrê va kafira wen her qurbana bigurêne. Bila bibeecin bila biteqin. Inne şaniyeke huwel ebter. Muheqeq ew ê got te diqeherênê ha ew a. Ew ê got ji her xêrê qut bûwa mehrûm bûwa û ji zuriyetê zuriyet pey wî nakeve jê qut bûya. Ev kafirekî giregirê muşrikê Mekkeyê Asê kurê Waîl ji pêxember re got Muhemmedî ebter e. Wate got kurê wî Qasim jî mir. Sê kurê pêxemberê me hebûn. Her sê kurkê wî jî bi zarokatî sê çar salî mirin. Qasim jî wextê got mir. Êdî got wela Muhemmedî ebter e. Yanî got zuriyet pey nema. Zuriyet pey neket. Êdî Allah Teala got ew ê got te adiz dikê ew ê got te diqeherênê yanî ev kafir Asê kurê wayî ha ew e ê ebter ne tu wî. Zuriyeta Pêxember aleyhisselatu vesselam ji keça wî Fatîmayê berdewam kir. Lê ew kafirê got gotî Muhemmedî ebter e. Allah Teala got na got ew î ebter e. Ji xwe ew ji her xêrê mehrûm bû. Çend heb kurê wî û zarwê wî hebûn. Her kurekî wî Allah Teala belakek bi ser wa de şiyan herekê yek li wê dê mir, yek li wê dê nexweş ket, yek li wê dirê heywana heywanê wehşî şêra wî dirê de wî kirine qet û jeb kirine qetomet û wî kuştin. Allah Teala ew bêwêrt hişt. Ne Muhemmedî bêwêrt e. Ev hinek kurk hene kurk. Kurkê bi pirç. Ava sanatçiya, va şerqîciya, vanê zengîn, va futbolcî, sînemacî, va ê zengîn. Kurk ne li xwe dikin, kurkê wa belkî bi 2000 dolar in. 2000 dolar. Kurkê ha wilo ji bo saetekê li xwe dike û xilas. Ew kurk hûn zanîn çilo çêdibin. Li wan welatê ku qeşa her tim berf e û qeşa ye li wê derê hinek hirçê spî hene. Dibê hirçê qutupa, qutup, aliyê qutupê qutupa yî. Diçin wa navê wa û tiştekî diyê jî pengûne bê, penguene bê çi ne wan hesê tiştekî wilo ne. Wa heywana Bi saxîtî hesina li wa didin, wa didin, wa dikujin, deqene wî çermê wa, eyarê wa ji wa kin û bên bikine kurk. Ji wa zengînê ku zimandirêjayiya Eyda Qurbanê dikin, zimandirêjayiya Îslamê dikin. Ew kurkê li ser wa mêzeniyê va sanatçiya hemû hayê ji wa heywana ku bi wê wehşetê dikujin. Behsa kes behsa vê nake lê tên tên zimandirêjayiya Îslamê dikin. Gelê temaşevanan bimên di xêr û xweşiyê de Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê Alemin.